دوه شاندهya navdaletiyê taybet ji bo Sûriyê berê xwe da welatê Îranê û li gel Wezîrê Derveyê Îranî re civiya. Şanda navdewletiya taybet ji bo Sûriyê li ser rûpela xwe ya Tura Civakî Twitter belav kir ku duh gêrvedirson şandeyê navdewletiyê taybet ji bo Sûriyê li Tehranê paytexta Îranê bi Mihemed Cawad Zarîf re Wezîrê Derveyê Îranê re civiya û di civînê de dawîn pêşhateyên Komîta Destûriya Sûrî guftûgû kirin. Her wiha Emman şanda navnetewî ew hevdîtina navbera Bêdirsun û Zarîf di Tehranê bi civînekî erînî binav kir. Şanda nev hatî li ser zarê şandeyê navdaletiyê taybet ji bo Sûriyê ve guhest ku Komîta Destûriya Sûrî ber bi dawîbûnê ye li gorî biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî 2254. Bêdirsun serbar kir û got jî ku ji bo rawestandina şer û tund û tujiyê li Sûriyê pêwîst e li zûtirîn dem de çareseriyekî siyasî were dîtin. Şandeyê navdaletiyê taybet ji bo Sûriyê tekez kir û got di demek nîzik de wê Komîta Destûra Sûrî ya pêşarojê wê dest bi karê xwe bike. Bêdirsun beriya çend rojan di civîna Encûmena Ewlehiya Navdewletî de derbarê Sûriyê de gotibû ku egerek mezin heye berî dawiya vê mehê komîte were avakirin. Şanda navnetewiya taybet ji bo Sûriyê eşkere kir ku biryar e di rojên bê de Bêdirsun seredana Şama paytexta Sûriyê bike û li ger berpirsên rejîma Esed re bicive û piştre wê berê xwe bide Washingtonê da ku li gel berpirsên Emerîkî dawîn pêşhateyên Komîta Destûriya Sûrî guftûgû bikin.